Vêre nahya Şêlazizê ya ser bi qeza Amêdiyê. Rûniştvan li wê pitir ji 40,000 kes e. Hewlatiyên wê jî dibêjin, Li gorî hejmara rûniştvanan bingehê saxlemiyê yê kêm e bo hewlatiyan û debît nexweşxanek li nahya navbirî bête avakirin. Çunkî piraniya nexweşên wê ji ber nebûna nûjdara û hinkê masiyên dî seredana nexweşxana Amêdiyê dikin û ev e jî birîna rêkeka dûîr pê divêt. Nêzîkî 50-60 hezar nefer a li nifûsa li menteqa Sîrî heta dêre Lûkêt hey û bi tenê pêwîya bingehekê saxlemî be. Te rastî vê teve gelek kêm e jî û hemî xizmetguzarî nînin jî. Em daxwazê ji hikûmetê dikeyn xizmetguzariyê baş bo me xesta da bi dawîn kin. Ev sê sala bingehekê mezin elasazî bi me çêken. Ev sê sala proje danay, hema bes berê binyatê danay û xwînê berze kirê xelkê. Ca naçê bi divêt ev xesteka baş bi xelkê me bê dadan. Çi xwedê qebîl ke tu ji vê xelkê şîl nahiyê şêlazê bi tu lê de çiye Amêdiyê rêka nîv saetê. Nesa xemir, tewariye, wîladeye ev tişte xir vêrînin. Ji wî bersivdana daxwaziyên hewlatiyan me daxuyaniya Rêveberê Nahya Şiladizê wergirtiye û dibêje. Du bingeh saxlemî hene li Şiladizê yek ji corê E ye ku dewama tê vedikin heta saet êk û nîvî pişt nîro û yê dî jî ji duê wê ve dewamê tê vedikin ew dikevte navenda sîka Şiladizê. Em çaverê ne ku berî nû ke jî ke berê binyatî hatiye danandin bû xesteka êkcar mezin bû vê deverê Li Hîtîtê, komelgeha Hîtîtê bi çûna min eke hat û hate avakirin ev ê dê arîşê me yê Şêladizê vê deverê hemî êne çareserkirin. Kertê saxlemiyeke ji kertên herî giring ji bo gişt hewlatiyan li her devereka hebît. Ev ew eger ew dever ya pirî rûniştvan bît wekû nahya Şêladizê. Li gorî standardên cîhanî debîtin bo her 10,000 kesa 18 nûjdar hebin. Lê li nahya navbirî pitir e ji 40,000 kes ew hewlatiyên wê ji kêmiya nûjdar e û Him pêdiviyên diyên saxlemiyê dinalin. Nîhat Oremariyên RT, Nahya Şîladizê.